Hêja piştî derketina hêzên leşkerî YPK YPC ji taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Hêzên Ewlekariya Hundirîn erka parastina ewlehiya her du taxan girtiye ser milê xwe. Hêzên Ewlekariya Hundirîn her wiha Hêzên Ewlekariya Hundirîn jin bi hev re parastina her du taxan dikin. Bi şev û roj Hêzên Ewlekariya Hundirîn di nava kolanên her du taxan de ne. Temaşevanên hêja em ê di vê rapora xwe de rewşa parastina ewlehiya her du taxan ji we re parve bikin. Em wek Hêza Ewlekariya Hundirîn a Jin di vê taqê de ciyê xwe digirin. Çi erk ji milî emnî de, ji milî parastinê vê gelî ji me were xwestin em pê re dibin. Lê em wek jin em ê dicarkî bikin. Di hêza ewlekariyê gor nîzam daxîla me de beşê me hene. Milî cerîmê dibe, milî muxedîrat dibe, milî quwetê me yî emnil am dibe, beşê me yî trafîkê dibe, quwetê me yî emeliya dibe, her beşek jî bi kar xebatê xwe re dibe. Taybet di piştî vê îtîfaqê hatine çêkirin ji milî emnî de û di milî muxedîrat de û milî cerîmê de hîn zêdetir bûye. Hinek fewdabîn, hinek tiştin hat çêkirin lê em wek jin em ê hîn zêdetir rola xwe bilîzin di vê di taxna de, taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de. Wek Hêza Ewlekariya Hundirîn em ê çi erk were ser milê me em ê hîn zêdetir pê rabin. Zata bila ku zanin piştî quwetê me û leşgerî ji vir derket ji her taxa Eşrefî û Şêmexsûd hew erka hat ser milê me wek hêza ewlekariyê hundirî. Rast e berê wek dibê em her hêz li kêlek hev me karê xwe dikir ji bo parastinê her du taxa. Noka hew erka giştî hat ser milê me. Ji bo parastinê her du taxa. Hevalê me 24 saet li ser karê xwe ne ji bo parastinê taxê, ji bo parastinê milet di hundir di taxê de çi mişkile çêdibin. Zat li ser haciza heval wek dibî tedbîrê xwe emnî digirin ji bo teftîşê dera. Li kêlek wê hevalê me û jin hêza ewlekariyê hundirî jî hene li kêlek hev parastinê taxê dikin. Zat heval bi karê xwe radibin. Em bîn dewriyet 24 saeta di hundir taxê de heye ji bo parastinê taxê. Wek mexferid me 24 saeta vekirî ne ji bo miletê me. Û wek dibê em spas dikin quwetê me û eskerî jî daw çar sal in wek dibê parastinê vê taxê dikirin. Em jî spasî wê hevalina dikin. Bi armanca parastina ewlehiya her du taxan, hêzên ewlekariya hundirîn her tim amade ne û li ser erka xwe ne.